Demê min û em negihîştinê tê bav û bapîrê me li vê kersê de bû. Li wî wextî Xwedê qewet da hemû û hemû çiya zeft kir û geliyê kersê zeft kir. Heft malê zivingê bûn li wan şikeftê zivingê bûn. Rebbil Alemîn Siûd da feqîra feqîr lêk zêde bûn hatin bêjnê milik ev milik ava kirin. Aldexiya kersa ava kir. Şixul û emelê me pez bû. Rez bûn. Qelpê av qelpê de avî me lêk rastit kirine bi zembîlka û teneka heçê ji me hema cê tovê di tasa li rastit kir me ji xwe re dikire tûtin. Dikirine hêjîr. Ev çiya heçî dera kêrî hêjîr hatiba me mû dikire hêjîr. Şixul û emelê me ser milê me bû, ser tabû zehmeta me bû, maîşeta me vêkê bû. Xwedê zigejmê tê tûtina qalçax bû, Tirkiya qalçax kir. Ha Tirkiya li vê kersê de bû, ew nav qesrê û qîşlê de ava Tirkiya çêkirin, ma bi qalçaxê me nikarîm tûtina xwe bifiroşin. Tirkiya wisa li me kiribû. Û bê û bazara me ser milê me bû, ser tabû zehmeta me bû, me bi tabû zehmeta xwe maîşeta xwe dikir. Haçê ji me pes xwe hî dikir, haçê ji me parçek rezî xwe çê dikir, haçê ji me çar xet û tinî xwe çandin, maîşeta me vêkê. Dexil bû. Xwedê dexlî kêm bû. Erd nebû. Erd bin bin çavkan nediketin. Erdî kêm bû. Me dexil kêm min çend her wî serdare ma serdara min jî bav bapîrê me digote digot me çû genimok û ca dasî tanî û têraz xwar li wî wextî. Vê ca li vî wextî Rebbil Alemîn dinya kewinand û ev lezet avîte vê dinyayê û dinya emirand û û berî vê fermanê dana Xwedê daye Êzidiya bes bû. Hebû Xwedê da ma ev DAIŞ'in me rabû û mişewmê qut kirin û Êzidî bela kirin û Êzidî nehêlan û hin çûn li Elmanya ve derketin û hin li kampa li Kurdistanê man û hin hatine vê derê û bela bûn. Xwedê halekî me Êzidiyayê qej nema em em rezîl bûn. Niha çawa ye? Vîca niha Heke bûna dest û darek û lêk ve hewya bûna û bûna rayek û gihîştûnayek û bûna tifaqek, dî hinek hebûn li halê me bipirsin hinê ji me re bikin. Dibra ku em xêr hatina we dikin û we jî zehmet kêşa hûn hatin û hûn gelekî bi xêr hatin. Birayê min ev ev meîşetek giş ê Êzîdiya ye. Meîşeta Êzîdiya ev bi vî rengiya bi van dara ye. Hûn zanin ji berî û zemanê berê de zemanê berê de ferman û tofan û xar û û xezwê di alemê li ser me ne. Em nikarin em nikarin terka vî şuxlî jî bidin. Meîşeta me ev rehma Xwedê û van dara ye. Bira ku hîşka hîşka em heyîn teqrîba em dîm em meîşetê bi van dara em xwe îdare dikin. Ev êd îdara me ne. Bira min ez nizanim ne ne li wextê me û bavê me bes berê miletê me fehm çêdikir ne bi vî rengî çêdikirin. Ez dikirina cihê koran cih gelek darên ser yek dikirin û agir verin danê. Bira tu neçû bû xwelî. Piştî Ermenî hatin fermana Ermeniya rabû. Ermenî hatine Şingalê. Ermeniya ku ne wiha ye. Ku hûn fehma xwe û dara xwe û tava xwe tune. Rabûn lê kirin wiha gurober çê kirin û û nuha berê jî nev hêsin li ser dikirin û hêsin û ew nebûn çilo bû. Çilo li ser dikirin û bira axiv ser wî çiloyî de dikirin. Axiv ser de dikirin û û rêzeke qebre datanî û hej çeqê dara dikirina berda hetanîkî kujînekê dibê em dibêjin kujînek. Kujînek çê dikirin û bira fehm fehmeka em mecbûr. Wextê Ermenî hatin Fileh hatine Şingalê yekser. Heddadî û û tiştê ê çêbûn. Îdara Êzidiya ev dar û berî wî çiyayî ye û meîşeta wî çiyayî de ye. Gelo çiya çendê muhîm e ji Êzidiya re bi dîtina te? Çiya? Ha. Yekî gota Mihemayê Ebdo ku Got, Mamê me hema bi Ellah min bîn ha ev çiya hema ji me re zêr be. Bahar bike min nabî. Got, Çima? Got, Bahar bike heke yî zêrî be wî ji me re. Got, Wiha ye, got, wiha ye em êxsîriyet êzîdiya pê disetirin got, min nabî. Got, çiyayê me gelekî gelekî min cida wî ji zêr ji me re çêtir e. Ana xelk heme şixul ji xelkê hemê re dibê. Ne hema bes ji yekî bi tenê re dibê. Ne şixul ji wî bi tenê re dibê, ji xelkê hemê re dibê. Vica hinek vî şixulî nizanin. Ev şixul şixulekî ne gelekî spehiya û û ne gelekî rengîn e ma firoştinê û û vê feamê û vê zehmetê xwe dikin û ji xwe hatinê hetanî kî hetanî kî îdare xwe dikin heta karibin xwe û mala xwe pê xweyî bikin. Ji rojane re ye jî ne mesele ji dewletê re ye. Ji roj ji rojê re ye. Bira ev vî ev vî rengî wî çê dikin û zehmetê jî xwe dikin çin ji çin ji ji dûr dara tînin û û hetanî dişewitînin û dikin fehm û vê teniyê û vê zehmetê jî hetanî hema karibin xwe pê îdare bikin.